Binêrên mirûmet bi hêviya ku em û we tev, mirî û zîndiyê me ji dûr û nêzik ve, ku Xwedayê Teala qençtirînê dinya û axretê bi qismetê me wan teva bike û me li axretê de di cîrantiya Hezretî Muhemed aleyhisselatu vesselam bi hev dîtin û şa bike, dest bi axaftina xwe dikin. Bijara me ku Qur'anê Kerîm şeş hezar û du sed û sî û şeş ayetê ku tê de zerre qeder nakokî, çelişkî tineyê, lêbelê heyf û mixabin hinkî ku însanê Qur'anê naxwînin heya wan ji Qur'anê tineyê, belkî ayetî da ayeta dixwînin dibêjin di Qur'anê de çelişkî heye, nakokî heye. Halbûkî di Qur'anê de çelişkî tineyê, nakokî tineyê, lêbelê çelişkî û nakokî di rihê wan de heye. Di vê sedemehanê ez ê ayet pirin lê ez ê bi yek ayetkî ku wan e derewker derdixin ku Qur'anê de çelişkî tineyê, nakokî tineyê, were parve bikim. Sûretê Nîsa ayeta heştê û du. Estaizu billah. Efela yetedebberûnel Qur'an وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللّٰهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. Xwedayê Teala bi xwe eyn vê çelişkiya wan a ku rihê wan çelişkî ye, ku serê wan a piçûk e, ku mêjiyê wan a hindik e, ku nikarin Qur'an û Xwedê û dinya û axretê ku dorpêş bikin, tam jê fehm bikin, îca dibêjin di Qur'anê de çelişkî heye, ayet wa dibêje, ayeta hanê. Efela yetedebberûnel Qur'an. Ma gelek wetê tefekkûra Qur'anê nakin, divê ku Qur'an yanî gerek tevekê Qur'anê bixwînin û tevekê ayetê wê jî ku gramerê, ilmê nehwê, ilmê erebî ku nehw û serf e gerek bizanibin çunkî Qur'anê Kerîm mucîze ye, mesanî ye, wek ê berî vê gem we de parve kir ku dibêjin İslamiyetê nagêjin em gêjin heqê xwe. Ew çawa çelişkî ye, ew rihê wan a neheqin, jê fehm nekirinê, ev jî çelişkî wa dibêjim. Ma gelo Sûretê Nîsa ayeta heştê û du. Efela yetedebberûnel Qur'ane. Ma gelo Qur'anê naxwînin û jê fehm nakin û mana û tefekkûr jî nakin Qur'anê Kerîm serî heta binî mucîze ye ku eger tam bixwendanaya û jê fehm bikirinaya wisa nedigotin. Peki Qur'an divê çi? وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللّٰهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. Eger di Qur'anê de ev Qur'anê Kerîm ku şibhe û guman hebûya ku ji xeyrî Xwedê ji hinkî kesê alî dina ve hatiye nazkirinê, wê di Qur'anê de pir muxalefet û pir çelişkî hebûya. Lê ji ber ku Qur'anê Kerîm ji alî Xwedê ve bi wasita Hezretî Cibraîl Emîn aleyhisselam ji Pêxemberê me aleyhisselatu vesselam re nazil bûye, ti dest neketêne tê de çelişkî tineyê. A ew de çelişkî heye, di rihê wan de çelişkî heye, di nezanyariya wan de çelişkî heye, di ceheleta wan de çelişkî heye ku Sûretê Nîsa ayeta heştê û du were parve kir. Bêviya ku însan em tev Qur'anê bixwînin û em mucîzeyê Qur'anê bibînin ku Qur'anê Kerîm temam wisa bi tertîb hev û hev digire, yek jêkî de dibe beyan, dibe şîr û veker û mana wî dibêje. Bêviya ku em vegerin Qur'anê hemî dinya û axireta xwe li gorî Qur'anê bajon, her emanetê Xwedê bin ya Rabbî.